Ji destpêka demijmerên vesebehê ve li gelek herêmên Bakurê Rojhilatê Gundewarê Helebê, şerdinavera hêzên Mertala Ferat û Artêşa Tirkiyê de ji aliyekî ve û rêxistina Daişê ji aliyekî din ve girandibe. Û li gel van pevçûnan hewildanên hêzên Mertala Ferat bo kontrolkirina deverên stratejîk e. Yên di dest rêxistina Daişê de li bajarê Bab û Gundewarê wê berdewamin. Rayedarên Mertala Ferat cîhaniyên şer ragihandin ku li aliyê Bakurê Rojhilatê bajarê Babê. Di demijmêrên sibehê de pevçûnên dijwar di navbera wan û rêxistina Daişê de rûdan. Piştî êrişeke berfirehî ya çekdarên Daişê bi serxalên Mertala Ferat ve li gundê Meğrîyê li nêzî bajarokê Beza ku dikeve Bakurê bajarê Babê de. Û di encama van pevçûnan de li gorî agahiyan, ziyanên maddî mezin gihan e Mertala Ferat û hejmarek tank û cebilxaneyên wê jî hatin têkşikandin. Piştî ku çekdarên Daişê ew bi mûşekên dûr kontrol armanc kirin. Ji aliyê xwe ve Artêşa Tirkiyê di berdewamiya vî şerî de, xalên çekdarên Daişê li derdora bajarê Babê bi mûşek û çekên giran armanc kir. Û piştî vê topbaranê hêzên Mertala Ferat karî bûn li hejmara kaniyên Rojhilatê Babê bi pêş ve biçin. Û riyên piştevaniya Daişê ku çekdarên xwe têre ve diguhest kontrol bikin. Û li gorî zanayariyan, taniha li gelek aniyên bajarê Babê şerdinavera Mertala Ferat û rêxistina Daişê de didûme.